Belê, kî hate hilbijartin? Endamên serkirdayetiya PDKS, Partiya Demokrata Kurdistanê Sûrî kî ne? Yanî serkirdayetî dibêjim yanî endamên komîteya navendî kî ne? Ez ê ji we re niha lîsteya wan bînim ser vê vîdeolê. Min got Doktor Lezgîn Fexrî ye, dengê herî zêde anîn, yekem derketiye, 88 deng anîne, bi xwe doktor e, Pijîşkê neştergeriya hestî ye, ji Qamîşlo ye. Di kongreya 2014 de bûbû endamê Polîtbîroya PDKS'ê. Besê Ebdê 84 deng anîne, ew jî bi xwe parêzer e, avûkat e. Ji Dêrîkê ye lê li Qamişlo dimîne. Di kongreya 2014 de jî bûbû endama Komîteya Navendî ya PDKS'ê. 83 deng anîne Seîd Omer ji gundewarê Dêrîkê bi xwe parêzer e, avûkat e. Ew jî di kongreya 2014 de bûbû endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî, PDKS. Xalid Kemal Derwêş 80 deng bi dest xwe ve anî. Ew bi xwe kurê sekreterê berê ya Partiya Yel Partî ye. Kemal Ehmed Derwêş e ku berî 27 salan di bûyereke trafîkê de li Hesekê canê xwe ji dest dabû. Ev çar camêrên û xanima ku min ji we re anîn ser vê vîdeolê dengên herî zêde anîne. Lê berdewam dike bêguman Hoşeng Semkemûr heye, 80 deng anîne, ew jî Dêrîkê ye. Ew jî di kongreya derbasbûyî de yanî 2014 de bûbû endamê komîteya navendî. Hecî Kalo 78 deng anîn ji gundewarê Dêrîkê ye. Ew jî di kongreya borî de bûbû endama endamê komîteya navendî ya PDKS'ê. Hêvî Wanlî 72 deng anîn ji Şamê ye. Yekem car e dibe endama Komîteya Navendî ya PDKS'ê li vê derê li Hewlêrê dimîne. Kamîran Haco 73 deng anîn ji Tirbe Spiyê di kongreya derbasbûyî de bûbû endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê. Nafe Beyro 73 deng anîn, Nafe jî ji Dêrîkê ye, di kongreya derbasbûyî de bûbû endamê Polîtbîroya PDKS'ê. Heyam Abdurrahman 69 deng anîn ji Qamişlo ye. Di kongreya derbasbûyî de bûbû endama Komîteya Navendî ya Partiyê PDKS'ê. Horo Osman 66 deng anîn, ew ji Efrînê ye. Yekem car e dibe endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê. Muhammed Salih 64 deng anîn ji Çil Axaya Dêrîkê ye. Ew jî yekem car e dibe endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê. Berdewam dikim. Dilovan Robarî, Dilovan Robarî 62 deng anîn ji gundê Robariya yê Girkê Legeyê Dêrîkê. Fermandarê Pêşmergeyê Roj e. Sala 2014 bûbû endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê. Hesen Remzî 62 deng anîn li Qamişlo dimîne. Sala 2014 ew jî bûbû komîte endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî. Henan Sîdo 61 deng anîne, ew ji Efrînê ye, Pêşmergeyê Roj e li Hewlêrê li vê derê dimîne û Mihemed Îsmaîl 61 deng anîn, berpirsê Polîtbîroya PDKS'ê bû, ew jî ji Dêrîkê lê niha li Qamişlo dimîne. Berdewam dikim. Min hez kir hûn bizanibin kî ne yên endamên weke endamên Komîteya Navendî ya PDKS'ê hatine hilbijartin. Salih Cemîl 60 deng anî ji Girkê Legê ji Dêrîkê ye, li Girkê Legê dimîne. Berê jî endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê bû. Abdulkerîm Mihemed bavê Luqman 59 deng anîn, berpirsê rêkxistinî yê PDKS'ê bû li Kurdistanê. Li ew jî ji gundewarê Girkê Legê Dêrîkê ye. Doktor Ebdulhekîm Beşar 58 deng anîne ji Qamişlo ye, li Hewlêrê û li Tirkiyê dimîne, cîgirê serokê Îtîlafê ye. Hisên Silêman 57 deng anîn ji Kirkêlegê ya Dêrîkê li wê derê dimîne. Ew endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê bû. Berdewam dikim Mihemed Şîrîn Mihemed Emîn 57 deng anîn ji Qamişlo ye lê li vê derê li Hewlêrê dimîne. Serhan Hesen 56 deng anîne ji Dêrîkê ye derçûyê Zanîngeha Selaheddîn ya Hewlêrê ye. Ew jî fermandarekî leşkerê taybet yê Kurdistanê ye. Ferhat Şahîn 55 deng anîn ji Kobanê ye. Di kongreya 2014 de bûbû endamê Polîtbîroya PDKS û Mihemed Elî 54 deng anîne, ew jî ji Dêrîkê ye. Di kongreya 2014 de bûbû endamê Polîtbîroya PDKS li kampa Domîz ya Duhokê dimîne. Şêrko Kenan 54 deng anîn, kurê sekreterê berê yê partî Kenan Egîd e, yekem car e dibe endamê Komîteya Navendî ya PDKS û endamê dawiyê Doktor Ehmed Melek wî jî 54 deng anîn, ew jî xelkê Dêrîkê ye, lê li vê derê li Hewlêrê dimîne, doktor e, pijîşk e, ji sala 2014 ve endamê Komîteya Navendî ya PDKS ye. Ev 27 20 û çend 24 ha çar endam weke hev anîne binêr min ji we re destpêkê de jî got çar endaman weke hev deng anîne her çar endaman jî 53 deng anîne kî ne Nafe Abdullah Abdurrahman Abtan Barzan Faris Silêman Raid Ehmed Hisso ji van her çar kesan wê yek were hilbijartin Yê idî ew ê kesê ku ji van çar kesan were hilbijartin, wê idî ew ê jî bibe endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê. Ev tabloya fereh bû ku me ji we re anî ser ekranê. Lê ev ê ev kesên ku niha we dîtin li ser vê vîdeolê ev kes wê polîtbîro hilbijêrin, endamên polîtbîro hilbijêrtin, hilbijêrin û ji nava van kesan wê sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS were hilbijartin.